Silêmanî. Where is he? Where is he? Where is Silêmanî? Trump sekinî got. Silêmanî li ku ye? Serokê Amerîkayê Donald Trump li kesra spî setxwediyên selata dîlê mor selat kir. Di merasîmê de Trump li ser mîrîna leşkerên Amerîkî li herêmê ji aliyê hêzên Komara İslamî ve got ku ev serekî Amerîkî dema ku li Afganistanê di misyonekê de bû, bi bombeyekê li keleka rêya ku Kasîm Silêmanî çandibû hatiye kuştin. Vî bi tînazî li ser kuştina fermandarê bereyê hêza Qudsê got. Silêmanî li ku ye? Kasîm Silêmanî li ku ye? Ev bavê bombeyên li keleka rê bû. Gotinin vî ji aliyê temaşevanan ve bi ken hatin pêşwazî kirin. Trump zêdekir. Dibêjin jî sedî nehvedû kesên ku hatine kuştin an jî bi giranî birîndar bûne. Kare Silêmanî ne? Ev kese ku jî her kesî zêdetir ev karen vî hadî kirin. Also with us is 24-year Army veteran Brian Willett. In 2010, Staff Sergeant Willett was conducting a resupply mission in Afghanistan when his vehicle was struck by a roadside bomb. You know who did the roadside bomb, right? Silêmanî. Where is he? Where is he? Where is Silêmanî? He did. He was the father of the roadside bomb. They say 92% of the people who got either killed or badly hurt, it was Silêmanî. He was the one that did it more than anybody else by far.